Careke din beyanî baş, silav û rêz ji bo hemiyan guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM, Derya Pêla FM 103.5, her wiha derya weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Wekî ku me diyar kir, wê mêvanek li stûdyoyê bi merhebe birêz Tariq Mihemed, endamê Rêveberiya Parastina Jîngehê li Qamişloyê ji xwe yê bibe mêvanê me. Bi xêr hatinayê dikin. Roj baş mamoste. Roj baş, spas ser vê derfetê. Spas bo te jî bo vê derfetê ku te li programa me amade bûyî. Em dest pê bikin bi beşê we yê rêveberiya bêjin jîngehê, parastina jîngehê. Hûn behsa vî beşî ji me re bikin karê we. Ana dawî de silav. Pêşî de silav ji bo beşê îdaret we tanzîmê li biya ew rêxistina beşê ekolojî di muqataa Qamişlo de. Em wek beş tindirê muqataa Qamişlo de karê me û xebatê me di serî de şopandina paqijiyê ye di dimnê bajêr de û şopandina wek dibêjin hedaq û tecdîr parkatin munasîfatin û di Di hundirê wê di hundirê wî beşî de jî rêxistina bîa heye. Yanî rêxistina çawa tê xelkê bi bîa naskirin bide. Ê me jî te dît di hundirê şaredariya de di lejna belediyata de em jî beşek ji lejna belediyatan ana wek bîa. Mekatibê me yê bîê de hene di hundirê bajara de yanî neh nahî cem me hene 10 ji Amûdê bigir heya Tilberek heya Tilkoçer heya Dêrikê. Mekatibê me yê bîa hene. Di wê de em karin bê milê tew'iyê di hundirê wan mekatiba de tew'iyê çawa çêdibe di muhadaratê tew'iyê tên danîn ser asta meselen di hundirê mu'temeratê bî alemê çi tê gotin çi tê danîn çi çi nû derdikeve em jî wek beş mehane civînê me hene bi endamê me re di hundirê muqatayê de ew sîwan di hundirê belediyata de. Em wan çawa bi rêxistin bikin, bi beşê bîa ew muhadaratê nih derdikevin, ew jî bi dewra xwe derdikevin bi nahiya bi girêdan mecalisê nahiya, mecalisê nahiya jî mecalisê beldata jî hene gi çawa milet fêrî beşê bîa bikin û paqijiyê bikin û û li muqatebûna daristana bikin. Em mijara xwe ya sereke ji xwe ku em behsa wê dikin ya kûçikên beradayî an ku em bi zimanê erebî jî bêjin kîla bi şerî de heger hûn behsa wê jî mer bikin ji xwe di dema dawiyê de gelek gazinên hevwelatiyan pir bûn li taxên bajarê Qamişlo derbarê diyardeya belavbûna kûçik û segên beradayî an ku em bêjin kîla bi şerî de hûn behsa an ku hûn ji me re li ser vê diyardeyê biaxivin. Ana ji xwe ev mijarek muhim e bi rastî. Di vê dema dawî de ev mesela kila bi şarî de derketiye û kûçikê beredayî derketine di şari'a de xastan li milê bajarê Qamişlo li milê şerqî. Cardî ez dibêjim di demê şer de gava li milê qubleyê Qamişlo Heta jiyan jî li wir nema. Nikomê çeta li wê dekê hebûn. Jiyan jî li wir nema. Berî du sala sê sala dikare bêje ew bajar bi taybet di bin kontrola çeta de bûn. Ê ne ins û ne cins li wî bajarî nedieyşî. Yanî heta muqawimetê kain hey di wir de tune bûn. Yanî kûçik jî kain hey ye. Yanî ew jî li cîkî star digere, li xwarinekê digere xatirê gi gi li cîkî rûnê istiqrar bibe. Yanî wek ey wek ey heywan yanî wek Ez karim bêjim di hatina wan î bajara û hatina wan î gunda, gundê gi gi wek dibêjin aramî lê hebû, ew ji li wê dekê ededê wan zêde bû bi rastî û xastan di milê Qamişlo de jî ededê wan pir zêde bû, ket warekî de îca metirsî di nav milet çêbû xatirê ededê wan zêde bû, mela mesela bi şev derdikevin, grûp in derdikevin ne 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 yanî ne yek û du du sê 15 20 Berê sibehê xelk gazina dike no em dirin firna meselen ya em dirin pêwistiyê xwe pêk tînin. Bi rastî gazinê wan jî di cihê xwe de ne. Ê ez karim vê jî bêjim helek gerek ji war bê danîn jî. Belê. Em ji xwe em li gazinê welatiyan em ê guhdar bikin birêz Tariq Mihemed. Hevkarê me jî ji me re raporek amade kiribûn di derbarê vê pirsgirêkê de. Em tev re bi hev re min ji xwe lê temaşe û guhdar bikin, piştre em vedigerin. Xwedê ji wê kûçikê şa xwezî evê helek ji wer dîtibena. Zarok derkevin ji malê. Dikevin derî hewşê divekin. Ê payka bi girî hate malê. Dixwazin ji wana xas bin. Ne ku dê li em dixwazin her dek tedît fecetin derketin û yanî şixulê dosek nizanin çawa xwe ji we xilas kin. Yanî belkî yekî gez kin jî nexweşîkê yekî rêkin jî yanî çawanekî jî pîs e. Belkî derman kêm bê jî û em dixwazin hel ceribînin. Em dikarin sibehê derkevin û êvar dikarin rast din ji wek ew kûçik nehin weke îsabek in hero pey pey yekin. Ji bo mesela va kûçik yanî nisbeteke gelek zehfî hatê ketiye heda ne pişt ne herê werê. Însan piştî mexrebê mustehîl e Iraq xwe ê ê ê ê ê got kar de hene ê mozif hene hevalê me ê gotêne herê kişa şar ê çik hatine ev kûçik ji ku dirê hatine em dixwazin ku hevalê ji were bînin yanî gelekî metirsî dorê me. Rica dikim ku hûn ji va heywanan bikin xwedê em nikarin herine firina û zarokên min newêrin derkevin herine herine medresa xwe û ez gelek memnûn im ez dixwazim ji va kûçika. Em çine medresê kûçik gelek dikevin firnê ne kûçik gelek pay me dikevin. Jixwe ev rapora ku hevkarê me bo me amade kiribûn, silav jî ji bona hevkarê me Ela Hiso jixwe ev rapor jî amade kiribû. Birêz Tariq jixwe me li guhdaran yan ku me li welatiyan jî guhdar kir gazinên wan. Hûn çawa xwedî li van gazinan derdikevin? Gelo komîteyên we ji bona vê yekê heye? Yanî ez dixwazim tiştekî wilo xuyanî bikim. Belê. Negihayî wê asta kîlabê mesûr ew yanî ê wek dibêjin ê kî eziyetê digihînin yanî kîlabê mesûr li cem e hîn xuya nekirine yanî gor şopandina belediyatê me û negihayî wê astê kûçikê nexweş yanî ana nexweşiya em wilo çûçik bêjin nexweşiya leşmaniya xasen leşmaniya heşewiyê ail jêr çi ail kûçikê jêr yanî ew mêşa tê ki dev kûçik dikê Xwînayî dibe ail, ew dibe mustenqe ji wê nexweşiyê re, ji wê mêşê re. Teban di heseb ihsaiyetê Munezema Monîtorî Alemî ez bawer im di van deh sala de belkî şoxlê şeş heft hala bûn. Halak jê li Kobanê bû wekî di halê de li Idlib bûn. Leşmaniya Heşewiyê ew jî ailê wê kûçik e. Ew hale jî cem e tune ne em karin milet jî itmainan bikin ser vî wed'î jî. Lê piraniya wê tirs e yanî ji milet re eno gazina wan tirs e. Em jî em banga xwe dikînin bi rastî Munezematê Mujteme Er-Ref Bil Heywan yanî ew jî alîkar me re em xatirê wek projakê çêkin gem li van kûçika xwedî derkevin yanî ana projak li Şamê çêbûye wek mubaderakê ji xordayê cemîkê Hadînak ji wan kûçkar çêkirine, wan xwedî dikin bi terîqakê ino ededê wan jî zêde nebe, îstîsal rehm ji unsar çêdikin ji bo xatirê ededê wan jî zêde nebe û ji bo xatirê kuştina wan jî çênebe yanî. Ê ev proje bawer im demek çûçik jêr divê ew dirêj ez nizanim ino kem pê rabin. Ew em helekê bibînin di rêya dabta xwe bî re. Em karin vê jî bêjin ino demê deh roja 15 roja em karibin meselen em wan bibin cîkî dûr yanî ew beîd an tecemuat sekeniyê yanî ew bi tirsekê bi sîlah yanî heta nekuştin bi tirsekê bi sîlah em karibin em wan dûrî bajêr bixin ez karim vê bêjim. Sedema belavbûna wan bêjin belavbûna vê diyardeyê li nava bajarê Qamişlo her wiha li herêmên din yên herêma Cizîrê. Ana ana pirsgirêk di bajarê Qamişlo de ye û belkî li Hesekê jî hebe yanî. Bes ez bawer im wek şopandin di bajarê Qamişlo de li milê şerqî li milê meslexê ye yanî. No meslexa me te dî goşt li wê de tê heywan tê şerjêkirin ew jî li ewek xwe digere li stara xwe digere kûçik yanî kan heye xwarinekê digere. Ez karim vê bêjim yanî piraniya zêdebûna ededê wan jî aramî di bajar de çêbûye bi rastî ew jî zêdebûn dibe wek dibêjin Yanî çiqe aramî di bajar de çêdibe ka en hey zêde dibe. Ez karim vê bêjim. Niha diyarde ne nû ye em bibêjin. Li gorî şopandina me ji bo vê mijarê we tedbîr girtine. Ew tedbîr çi ne û we karîbû rêgiriyê li ber van kûçikên beradayî bikin? Yani ana berî sê sala tedbîrê me bi rastî wilo derketin carekê dua kuştin jî çêbû ji bo kûçika ê me em em vê dibînin guneh jî û em dibînin ne exlaqî ne ji ne ji ne ji mafê me ye em wê kûçikî bikujin yanî em karibin lê xwedî derkevin bi rastî yanî em em çawa bikin îdare bikin yanî çawa îdare bikin çawa dûrî însan bixin çawa dûrî bajêr bixin çawa em wî kûçikî biparêzin jî bi nefsil weqt jî yanî ez karim vê bêjim. Operasyona kuştina kûçikan ji xwe te anî ser ziman jî di aliyê olî de an ku em bêjin di aliyê dîn de dibêjin ji xwe ku kuştina wa gunehek e. Ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Yani ez jî tevlê dibim wek olî ku kuştina heywan bidûn ey sebeb guneh e yani ey ey kain hey be çê nabe tu bikuje û di exlaqî de jî ne ji exlaqê me yê bi rastî ku em bikujin yani Ez nehatî bîra min di hundirê Cizîrê de gi kesî raştiyê ewekê û hinek kuştin. Bileks xwedîkirin çêdibe di hundirê gunda de li cem e. Ino dibe hevalek ji heyw ji insan re ev kûçik bi rastî di gunda de. Belê. Em behsa herêmên me bikin. Sazî, rêxistin hene têkildarî rewşa ajalan, heywanan? Na, di hundirê Cizîrê de û di bajarê Muqataa Qamişlo de ti saziyê wilo ref bil heywan ew munezemat ew cemî tune ne. Yanî nizanim belkî cemîk biçûçik hebe navê nema tê. Bawerim rêxistina lawir bû beriya demekê jî ji xwe me kiribû mêvanê xwe. Em cardî serî zea bûyer ji dengê xwe digihîn wan. Dixwazin ew jî em tevlî wan bibin, em çarekê ji vê pirsgirêkê bibînin. Xatirêk em wek dibêjin em xwedî li van kûçika derkevin. Yanî ev saziyên taybet we têkilî bi war kirine, we pêwendî bi war kirine, gelo tensîq navbera we di wan çêbûye yan na? Ana meseleya ekolojî û tewazin dîrek girêdayî bîayê bi rastî yanî ew girêdayî mekatibê me şaredariyan e û girêda girêdayî dabta bîî di hundirê şaredariya de yanî û mehmiyat tebîîyê jî hene beşek ji beşê zîraî ye. Ew jî hîfazê ser tewazina bîî dikin, piranî di milê sidûda de. Lê em karin têkiliyê bi war jî bikin. Bawer im belkî ne ji îxtîsasê wan be, piranî ji îxtîsasê beşê dabta bîa di hundirê belediyata de ye. Em behsa niha bikin. Tedbîr, çareseriyên wê yên gengaz em bibêjin ji bo vê diyardeyê ku bûye xeteriyek em bêjin ser jiyana xelkê sivîl. Bi rastî em karin wek Lejna Belediya Tewbiya di hundirê Muqataa Qamşo de em karin bi hemlakê rabin, him tirsandina wan bi sîlah jî û him karibin wan barkin bibin cîkî dûrî tecemuatê sekenî yanî bi rastî em karin vê bikin. Bes kuştin bi rastî em nepêrin. Behsa projeyên we bikin, gelo projeyên we hene ji bo muqatebûna ajalan û heywanan yanî bêjin ref bil heywanan? Ana demê destpêka komîta biya ew heya biya ava bû projeyê me yî di hundirê li aliyê milê Sidûda hebûn bi rastî. Têkiliyê me heya niha jî bi mehmiyata re di beşê zîraa de hene. Wek ne kûçik tenê wek tewazin heyewî di xastan ji milê Sidûda de ji milê masiya de ji milê heywanatê berî îlana sê çar mehmiya bû. Destpêkê îlana mehmiya heyaka bû. Dîrasak baş li ser hat çêkirin. Gew jî têkeve dimnê mehmiyatê alemî di hundirê dewleta Sûrî de. Ez vê pirsê jî bipirsim. Peydakirina derman û loqahên taybet bi rewşên devlêkirina mirovan em bêjin ji aliyê kûçikan ve dikeve ser milê we yan em bêjin erke ku hûn derman peyda bikin? Ana bawer im dikeve milê ser heya siha de û û ser wê heywanî. Yanî ana derziyê meslê kûçika jê re dibêjin meslê xas xas çîkî ne yanî dewleta çîk diseneîne mesl. Bi îtîbar mesl ne wek ti dermana ye. Gelekî hesas e. Ev meslana ez bawer im li ser wê heywanî yê li cem di Muqataa Qamişlo de peyda dibin. Di dawiyê de spas bona te. Ez gotinek dawî ji te bibihîzim. Gelo hûn bangek we wekî em bêjin rêveberiya parastina jîngehê bibêjin ji bona taybet wê ev rêxistinên ku parastina ajalan dikin hûn çi dibêjin? Yanî em jî li serî zea bûyer wek îro wek vê mijarê jî ew jî bangek e. Yanî ev li derketina me li serî zeayê bangek e ji min û ji cemîyata re ji munezemata re ge em cemîkê ew tensîqê bi rêveberiya xwe ser re bikin, tensîqê bi me re bikin, ge em xatirê cemîkê ew sazîkê re ev bil heywana ava bikin. Spas. Spas bona te jî, spas ji bo vê derfetê birêz Tariq Mihemed, endamê Rêveberiya Parastina Jîngehê li Qamişloyê. Silav ji bona we hemiyan guhdarên me li hêviya me bin xeleka xwe bore berdewam dikin.